Li Rojavayê Kurdistanê tevlî rewşa zehmet ya ku welatî piştî destpêkirina şoreşa Sûrê di sala 2011 de û heta niha tê re derbas dibin ji hejarî û nebûna aramiyê û kêmbûn û zehmetiya debara jiyana rojane ciwan û werzişvanên li welêt dimînin behremendiyên xwe berdewam dikin. Lê ji guhertinên di van çend salan de rû daye belavbûna lîstika topa pê di nav keçan de ku ev e du salên Keçên Rojavayê Kurdistanê stêrkên wan diçerisin û bûne ser navên kenal û malper û medyaya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî û zîrekbûn û serkeftina xwe di lîgaya Sûriyê de wekû qehreman û yekemê yaneyên topa pê bi navê tîma Amûdê wekû yekem car û niha jî tîma yaneya Xabûr ya bajarokê Til Temirê tomar kirin. Ji sala 2020 ve Tîma Yaneya Xabûr ya keçan wekû tîmeke piçûk di lêzgehên girtî de li bajarokê Til Temirê û Qamişlo dest pê kir. Di werzê sala 2021 de Yaneya Xabûr qehremaniya Sûrê ya keçên nûhatî ango naşiîn bi dest xist. Di dawiya 2020 de jî werzê yekem ango qonaxa çûnê ji Lîgaya Sûrê ya Topa Pê ya Jinan li Şamê bi dawî hat. Tê de tîma jinên Yaneya Xabûr Wekû yekemê lîgayê bi 18 xalan piştî heşt maçan bi yaneyên Sûrê yên din re cihê xwe digire. Bi ku du maçan ji dest bide û 18 gol jî li pêş tîmên parêzgeha Himsê, Şorta Hema, Ceremana, Amûde, El Erebî, El Wehde, Feyrûze û Ummal Swêda tomar kirine. Piraniya lêstikvanên Yaneya Xabûr ya bajarokê Til Temirê keçên bajarê Qamişlo û gundewarê wê ne. Her wiha rahênerên wan jî lêstikvanên topa pê yên xwedî ezmûn in ji tîmên Qamişlo yên gelerî û Yaneya Cîhad wek Delîl El Bar ku bi Reşo naskiriye û Mistefa El Ehmed û ezmûna xwe tev ê xistine di xizmeta tîma Xabûr de. Lê pêwîstiya vê yaneyê bi piştevaniyê heye bi taybetî ya aborî. Da ku karibe armanc û hêviyên xwe bi dest bixe. Hêviyên wan jî ew in ku di werzê di duan de ango qonaxa vegerê encamên xwe biparêzin û di serê rêzbendiyê de bimînin. Wekû yekem car tîma jinên Yaneya Xabûr ya Topa Pê qehremaniya Lîgaya Sûriyê wekû nûnerê Rojavayê Kurdistanê bi dest bixin. Ji tîma Amûdê ku pênc lêstikvanê wê di kopiya yekem de ji Yaneya Xabûr bûn ta bigihêje Yaneya Xabûr, zimanhalê wan jî dibêje, Encam û hêviyên ku mêran li ser dirêjahiya deh saliyên derbasbûyê nekarî bi dest bixin, keçên Rojavayê Kurdistanê bi dest xistin û dê careke din bi dest bixin.